Piştî sê rojan ji kombûnên opozisyona Sûriyê û nûnerên rejîma Sûriyê li ser wê yekê rêkeftin ku piştî meheke din kombûnan dest pê bikin. Li gor wan zanyariyên ku ji Wezareta Derve ya Rûsya hatine belavkirin, meha bê dê kombûn di navbera her du aliyan de careke din dest pê bikin. Ji ber ku her du alî negihiştine tu rêkeftineke hevbeş. Jêderên opozisyona Sûriyê amaje bi wê yekê kirin ku nûnerê Netewên Yekgirtî li Sûriyê Beşar Caferî çend pêşniyaran ji bo kombûnên bê de kirine. Her wiha daxwaz kiriye ku kombûnên bê li bajarê Şamê bên encamdan, lê opozisyona Sûriyê ev daxwaz red kirine. Çalakvanên civaka medenî û nûnerên opozisyona Sûriyê belgenameyek 10 xalî pêşkêşî şanda rejîma Sûriyê kirine, lê serokê şandê û nûnerê Netewên Yekgirtiyê Sûriyê Beşar Caferî ragihandiye ku nakokî di navbera aliyên opozisyona Sûrî de bi xwe de hene, li ser çend xalan dirust bûye. Şanda rejîma Sûriyê guftugo li ser xalên opozisyona Sûrî kirine û hevdem di dema pêşkêşkirina lîsta zîndaniyên siyasî, Caferî nerezitiya xwe derbarê vê yekê nîşan daye û gotiye tu zîndanên opozisyonê li Sûriyeyê nînin. Tê zanîn ku Koalîsyona Niştîmanî ya Opozisyona Sûriyê, şepêla avakirina dewletê, Encûmena Rêvebirina Şoreşa Sûriyê, Komela Ixwan Muslimîn li Sûriyê, Civaka Sûriye li Weten ya Muaz El Xetîb û Encûmena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyê red kiribûn çûyîna Moskowê. Û xala çarenvîsa Beşar El Esed ya wek xala sereke ji aliyên opozisyonê re tê dîtin nehat gotûbêjkirin di forma Moskowê de. Lê belê tenê babetên terorê û alîkariyên mirovî hatin gengeşekirin. Li gor çavdêrên siyasî, Mosko rijd bû li ser lidarxistina van civînan ji bo dîtina bedîlekê ji Cinêfê re ya ku tekez dike li ser çûyîna Esed. Lê Mosko di vê gavê de bi ser neket. Ji ber ku wek ku Wezîrê Derve yê Rûsyayê ragihandî, ji bo neserketina van civînan hunda bike gotiye, gihiştin bo çareyekê ji bo hemû problemên Sûriyê re zehmet e. Bahar Emîn Derwîş, Ark.